Do jî me behs kiribû îro mêvanên me yên taybet niha li stûdyoya me ne. Koma Bajar niha li gel me ye. Wekî endamê komê Wedat Yildirim û Cansun Küçüktürk anha li cem me ye li stûdyoya me ne. Godarvanên hêja bi gelemperî em dê bi Wedat Yildirim re bi Kurdî lê bi Cansun Küçüktürk re em ê bi Tirkî hevpeyvîna xwe bikin, bidin û bistînin. Wekî dubare ez dîsa ew ê bibêjim frekansa me yên ku anha em di weşana herêmî de ne, li Mûşê 96.5 ku niha li me guhdarî dikin, em silav û rêzê xwe ji wan re dişînin. Li Rihayê 87.8 niha li ser weşana zindî Veng Radyo guhdarî dikin, silav û rêz ji wan re jî. Mêrdîn û Amed 95.0 niha li ser weşana zindî bi me re ne. Belê me gotibû koma bajar li vir e, em hema bi destpêkê bêjin û bi xêr hatin ser sera ser çava re hatin. Spas birê min, gelek spas. Silav rêz ji gelê Amedê re. Gelê Mûşê, Rihayê. Salê bervê em li vir bûne, salê çûyê. Salê çûyê em li vir salek nebû lê salek çi. Cara da dudiya tu dibî mêvan li vir. Rast e wala işte navberê çi bû ez ez niha ez li Ewkê dijîm. Li Mêrdînê dijîm li Qoserê. Jina min doktor e, tayîne ew derket ew şeş men em li vir in. Tu hatî Mêrdînê yê. Em êdî em li vir in. Ser sera ser çava hatî. Wisa be em ê hevdu hê aciz bikin dîsa. Em ê dîsa yê hevdu aciz bikin. Tabii tabii dibe. Ser çava hatî. Mamoste tu jî bi xêr hatî hoş geldin. Hoş geldin Cansun. Ez ez vegerim. Cansun Bey hoş geldiniz. Konferansımıza hoş geldiniz. Mamoste dixwazî heman bi straneke we dest pê bikin. E tamam. Bî şarkıyla bî parçanıza. Ser li ser Amedê em stranê stranekê bistrên, strana me yê. Belê. Gotin û müzika gotin û müzika me yê. Hadi. Hûn ê kîja bixwînin? De welat welat Amedê me welat. Belê. Diyarbekir ava min dijmin ra kevirê min zelalge pelpelî Wek rewşa min zelalge pilpilî Wek hişê min Diyarbekir sebra min Dilhişkiya min Balîfa ser deviya Stara min Balîfa ser deviya Tu warê min Tu dergûşa hejana Tu çiraxa destê keçan. Develot velot Ameda mi velot Navşîn û sirûda Bihar çû hat Develot velot Ameda mi velot Navşîn û sirûda Bihar çû hat. Diyarbekir sonda min Reben ra marşa min Tu kevirê sebrê Hêlîna min. Tu kevirê sebrê Tu warê min Tu dergûşa hejanan Tu çiraxa destê xortan Teraram Tewelo Tuelo Amedê min welat Navşîn û sirûdan Bihar çû hat Dewelat welat Ameda min welat Navşîn û sirûdan Bihar çû hat Saet xweş, her bijî, destê te sax be, dilê we sax be, mamoste. Îşev ji xwe li Amedê konsera we heye saet heştê êvarê de li Sezai Karakoçê li Nave Sezai Karakoç hat guhertin Çand Amed. Çand Amed ne? Ên ku nizanin em du nav jî dibêjin ji bo heta rûnê Çand Amed Sezai Karakoç. Çand Amed baş. Belê. Ez bawer im hûn niha turneya we berdewam dike. Hûn li Wanê, Mêrdînê û niha jî Amed. Piştî Amedê Du roja bervê em li Wanê bûn. Do li Mêrdîn em derketin ser sehnê. Îro jî em li vir in. Ev sê konser e. Ev berdewama wî heye rawestgeha Na ev qas ya na ev qas. Amedê final dikin. Em final dikin. Ê çawa derbas bû mamoste? Baş e yani Konser me baş derbas dibin lê tabii hûn jî dizanin yani ew na derfetên millet pir tune zanin. Yani aliyê ekonomiyê gelek xirab e millet yani nikarin biletan bistin ê mesref jî êdî pir e. Bo wî yani karê hunermendan karê müzisyenan van rojan xirab wal. Yani hûn kêm kin hûn îca nikarin bikin zêde be ew nikarin werin. Ew natin. Em ê çawa vê astengiyê derbas kin? Wale nizanim yani ez ev sê çar sala berz sê çar sala ez bawer nakim ev ev wisa bidom yani. Yani girêdayî rewşa aborî ya giştî ye tu dibêjî. Rewşa aborî gelek xirab ya. Yani ji bo vê bi rastî gelek caran nîqaş û û pêşniyar tên kirin gelek hunermendan da ser vê meselê pir disekinin. Berhemên bêhempa derdikevin lê gel nikare xwe bigihîne wan. Rast e. Ji bo vê dibê hûn wekî hunermend, muzîkjen yên ku li vê qadê de dixebitin belkî divê hûn kampanyayek an jî balê bikişînin ser vê meselê ku hûn û girseya we bi hev re têkiliya we aborî nebe pirsgirêk. Ji bo vê çi pêwîst e? Yan ji dest me de pir tiştek nayê ji ber ku yani niha mesela salon kirên salonê û Ev mesrefên rê, mesref otel motel her der bay ne ji ewkê ne ji yani mecbûr in. Ew ne ji mecbûr in nikarin ew bikin yani hîn erzantir bikin. Ew rewşeke hem welatên me insanên me nav ew rewşê de ye. Belê. Divê tiştek wer guhertan guhertîn çi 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 mesela yani Lê divê sîstemê dê were guhertin. Yanî sîstemeke xweser an jî taybet lazim e ji bo vî tiştî. Mamoste ez dixwazim pirsek bikim belê ez ê bi tirkî bikim yanî çok bu programın konseptine uygun değil. Cansun. Kürtçe yapıyoruz normalde. Tekrar hoş geldin hocam. Teşekkürler. Bajar'la ilgili aslında bir sorun var. Yani özellikle çıkan albümler, albüm isimleri ve taşıdığı anlamlar açısından. Örneğin Nezbe, Yaklaş, Hoş Geldin ve Alt Üst Oluş hepsinin alt metinleri var. Örneğin Fırat suyunu Marmara'ya akıtmak mottonuzdu bunda. Akıtamadık. Akıtamadınız ve sonunda bir alt üst oluş albümünüz oldu. Hatta bu parçanın e, folklorik e, tarafları da var. Bu nasıl bir yolculuktu sizin için? O Fırat'ın suyunu Marmara'ya akıtamamak ya da akıtmaya çalışmak, Yani o hiç, buluşma hiç ve akı- karışma- akmadı demeyelim de biraz kısıldı. taşıdık diyelim yani. Ya en azından ikimizin arasında aktı. Yani işte Türk buluştuk vesaire. Ee, yani işte bu- biliyorsunuz ne yazık ki büyük ayrışmalarla yaşıyoruz. Ee, hem kültürel hem coğrafi hem de siyasi anlamda büyük ayrışmalar var. Ee, kültürü bunun e, karşısında durmaya çalışan bir yerde duruyor her zaman işte sanat, müzik, e, siyasetin dışında toplumsal olarak halkların e, birbirine biraz daha yaklaşması, diyalog kurabilmesi, e, birbirini anlaması, birbirinin dilini konuşabilmesi yani benim e, eksiğimdir yani Kürtçe öğrenemem biraz dil yetisizliğimden de kaynaklı. E, Bajar bunun peşinden koşuyor ısrarla sonuçta inandığınız bir birleşme varsa olup olmaması önemli değil siz onun için çaba sarf etmelisiniz. Ee, belki bugün değil, üç gün sonra, belki 30 sene sonra. Ya bunlar tarihe not düşecek, düşme gayretinde olan e, fikirler aslan. Benim için de büyük dönüşüm oldu Bajar. Ee, kültürüm biraz daha farklıydı. Trakya'da büyüdüm. Ee, ben kendi adıma hep şeye inanırım. Yani bir bireyin dönüşümü kendisinde başlatması gerektiğine inanırım ki e, nasihattan çok e, yaptıklarınızla aslında hayatta bir şeyler e, yapmaya çalışırsınız. Ben bunun gayreti içerisindeyim tabii. Yani bunu yapabildiğimi söyleyemem ama e, bu şekilde. Dayka e, Cansun ji Rihayê. Wa. Bav jî hevkî ji Trakyayê. Trakyayê. He Dayık, beriya dayık, dayık ji Rihayê. yani Bajar'dan önce bir birleşme olmuş, bir buluşma olmuş. Fırat'ın suyu Trakya'ya akmış. Rast. Ee, Mamoste ev Serûbin albüma Serûbin herî dawî. Ee, di hemû röportajê xwe de sekna xwe de tu e, tu behsa mijarên civakî dikî, tu dibêjî carna ser û bin bûn jî tiştekê baş e. Carna ew jî hewce ye di civakê de. Ee, wek koma bajar hûn li ser bajaran ji xwe wateya xwe jî bajar. Ee, metropolan de ev kesên ku em bêjin bê avantaj in an dengên wan nayên bihîstin. Di vê ger û geşta xwe de we balê kişand ser gelek meseleyan. Ee, piştî ev qas sal û ev qas xebat îro dîsa hûn dikevin nav kolanan digerin. Çi guheriye li gor we? Me gelek tişt hat guhertanin. E, Çi bajar 20 sal 20 sal em e, ew dikin. Hewl didin. E, Bajar kaç yaşında şu an? Bir 20 bir salim. İlk albüm 2008, e, 18 sene. 18. 17. Yani. Aha, li ber albümê jî me konser dabûn. 20 sal e, 20 sala ber vê e, Înga ew gelek însan çûn ew bajarên mezin, metropolan mezin li wir mezin bûn êdî. Ek pirsgirêkek bû li gor min pirsgirêka herî mezin ew ki ziman e. Zimanê xwe winda dikin, e, zef sebeb winda dikin zimanê xwe. Lê aliyê neteweperestî jî neteweperestî jî bilind dibe. Yani hêlekê neteweperestî bilind dibe. Lê hêlekê jî zimanê xwe winda dikin. Wek yani çawa bêjim mesela na ew mesela gel gelên İrlandayê li wir jî mesela neteweperesteyî lê zimanê xwe winda kirine. Êdî ewna bi İngilîzî xeber didin, bi İngilîzî pirtûkên pirtûkên xwe dinivîsin, bi İngilîzî muzîkên xwe çêdikin. Lê Yê behsa herî- nasnameyê xwe dikin. Yani behsa nasnameyê xwe dikin. Ew nakokiyek yani nakokiyek pir mezin e. Yani divê em ser vê mijarê bisekinin. Yani ziman tenê la mal de tê bikaranîn û dê bavên xwe re Kurdî xeber din lê derdikevin derva û li kolanan li hewkan kafe mafe li wir Tirkiyê de Tirkî xeber din mîna berê aksan jî qet nemayê. Mesela ez yek caran pir şaştim divê ez ez Diyarbekirîm yan ez Mêrdînim lê ew jî tuneyî. Ew devok jî êdî nemayê. Ya Tirkî berê Kurdên me Tirkî xeber didan lê te dizanibû yani ev Kurd ev nifşên nû yani nifşên Z dibêjin ya. Lê nifşekî jîr jî yani her tişkî dizanin lê ev meselê zimên pir pir ew pir girîng ya. Ji aliyê din berê tevî mesela piranî gelê me işte ji portetî. Çê dikin yani ew işte li înşatan dixebitin hindî dewlemendên me jî henin burjuvayên me jî henin vekinê vekin gelek tişt hat guhertin ya na ev tê bîra min nizam wele. Yani ege çîn bê guhertin yani sınıf pol ez vê ji mamoste Cansun bipirsim. Toplumsal sınıflaşmada O ilk yıllarda baz aldığınız, dikkat çekmek istediğiniz dezavantajlı gruplar, metropollerde sesi duyulamayanlar ve aslında bir şekilde isyanınızı dile getirdiniz, dikkat çekmeye çalıştınız. İşte Mamoste Vedat diyor ki Kürtlerde ya da Kürtler gibi dezavantajlı metropollere geldikten sonra işportacılıkla başlayıp daha alt kademelerde çalışan sınıf atladı ve şu an Kürtler de en azından hani ekonomik açıdan varlıklı diyebileceğimiz bir, Bir sınıfa, kesim var. bir kesim var. Ne hem olsa li Yani böyle bir sınıf atlama durumu var. Şimdi sınıf değişiminin kültürel kimlik üzerinde olumsuz bir etkisi var diyor Mamoste. Bir kimlik açısından hassasiyet oluştu. Fakat onun kullanımı onun tam tersine negatif ilerliyor şu an. Kendinden bahsediyor ama başka bir dille bahsediyor. Bu kültürel kimlikle ekonomik kimliğin çakışması, uyumu noktasında sen nasıl görüyorsun? Ekonomik Sermaye bağlamında düşündüğümüzde. Sermaye bağlamında tabii ekonomik sınıf atlamak için aslında üst kimliği benimsemeniz gerekiyor bir anlamda. Bu da işte üst dil, üst kültür vesaire belki bununla ilgili olabilir. Yani çünkü o basit bir matematiği var. İngiltere'ye gittiğinizde işte İngiliz kültürü, İngilizceyi geliştirmeniz gerekiyor ve onların kültürünün içinden hareket edip onların kültürünün içinden konuşmanız gerekiyor. Bu da hayatınızın bir kısmını oraya ayırmakla ilgili. Yani bu bir eleştiri. Ben Türk olarak bunun eleştirisini veya tersini söylemem biraz çok şey olmaz. Hani etik olmaz. Ama bir şekilde hayatta kalma çabasıyla da ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani şunu da diyemeyiz. Oradan kültüründen ödün veriyorsun. O zaman sen alt sınıflarda kötü ekonomik koşullarda yaşamaya devam et. Yani önemli olan burada yapılması gereken şey kendi kimliğinizi koruyarak bir ekonomik güç oluşturmanız gerekiyor. Bu da kültürün aslında biraz belki Kürt burjuvasinin belki böyle bir ufak müdahale etmesi ya da bir şey yapmasıyla ilgili olabilir. Yoksa İstiklal Caddesi'nde mendil satan bir kız çocuğu hayatta kalmak için bunu yapmak zorunda yani. Spas mamoste. Em stranekê guhdarî bikin mamoste belê. Hûn ê çi bixwînin ji me re? Welle ne okuyalım? Berfin olabilir. Berfin olsun. Değil mi? Berbanga sibê berfêrê girtiye Keça kî nizanim nêzî şeş salî ye Ji dûr ve malê nêrî pîr û kal berderî Kûçkê wê berxê wê hesretak da sêrî Bi navê xwe vebin bi navê xwe berfîn Bi rengê xwe vebin bi heyalê xwe va Berbanga sibêyî berfêrê girtiye Keça kî nizanim nêzî şeş salî ye Ji dûr ve malê nêrî pîr û kal berdirî Kûçkê wê berxê wê hesreta da serî Bi navê xwe vebe bi navê xwe berfîn bi rengê xwe vebe bi heyalê xwe vayê. ra bêjin. Koka me yek be jî. Pêla min dibişkive bêhneke din ve dijî. Gulfiroşan dûr keve delala min berfîn. Xemfiroşan dûr keve hez nakim te lê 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 bi navê xwe ve bi navê xwe berfîn bi rengê xwe ve bi bi heyalê xwe va. Çîroka vê çi ye mamo? Çîrok wele yani gotin müzika me yî li ser işte Berfîn Kardelen. Li ser ew der ew ki navî çi ya? Yibo bû çi bû yatılı bölge okulları. Piyo yibo erê. Yê dizane wir ew cî ciyên asimilasyonê Belê. zimanê xwe nadikin. Belê. Ji gundê xwe derdikeve û jiyanek nû jiyanek kambax e. Behsa çîroka Berfînê dike. Bi navê xwe vebe, bi navê xwe berfîn. Xemfiroşan dûr keve. Mesela çend sala berê me ne biz ne zaman yazdık bu şarkı? Bir ilk albümde vardı değil mi? Şarkı yazıldığında ben yoktum. Tabii, ya yoktum derken hayattaydım. Grupta yoktum. Grupta yoktum. Bir sal bu canım. Bir sal berbi me nivîsand. Ey mamoste te behsa pişaftinê asimilasyonê kir. Niha girêdayî mijara me ya ku berî niha me em axivîn. Demekê pişaftineke bi zordestî bi yîboyan, piyoyan an cûr be cûr bi saziyan dixwestin ku bikin. Lê niha te balê kişand ser meseleyeke girîng. Ev xwepişaftin wekî bûye oto. Yanî bi xwe bi xwe girêdayî sermayê û rewşê Cansu hocamın dediği gibi. Entegrasyonun gerektirdiği anlamında. Hemez na li zanîngehan yek tu zanîngehan ew heye ev beşê zimanê Kurdî heye tu jî dizanî. Mesela li wir gelek mamoste ew dikin derkevin lê cî tunê bixebitin. Yani ev zimanê min e zimanê ew kê yani zimanê ekonomiyê Tirkiyê. Mesela Heftekî berê min ser ewkê de malpereke dîbû. Mesela 25 hezar mamoste hilandine karên yani ev kirine. Tenê şeş mamosteyên Kurdî hilandine. Ev qas yani 25 hezar Tirkî ew dikin. Yê Kurdên me jî şeş mamosteyan ew dikin. Hiltîn û dibêjin werin li vir ew bik. Yani ne ne zimanê ewkê ekonomiyê. Bo wî jî yani wek Cansun sen de dediğin gibi yani ekonomi dili değil yani. Bir dilin e, yani talep görmesi için onun aynı zamanda bir işe yaraması lazım. Divê ser wê ev zimanê tu pere qezenç ki. Lê dîsa jî derfetên me pir in li vir mesela. Yani Mesela mamoste girêdayî vê meselê ev demên dawî de hevdîtin hene, hewldan hene barış görüşmeleri, hevdîtinên ji bo aşîtiyê. Ev hemû mijarên ku em behs dikin an jî 20 sal, 25 sal em bêjin wek Kardeş Türküler, wekî bajar hûn girêdayîn van mijara ji xwe her tim li ser dikêne. Hem girêdana we û hesasiyetên we yên vê mijarê û hem jî ev demên dawî ku em tê re derbas dibin ev hevdîtinên ku tên kirin hûn çi difikirin, hûn çi dibînin wekî koma bajar barışa dair, çözüme dair. Em jî wek mîna we em dişopînin û dinêrin çi çi tuney. Nizanim wala hiç nizanim ev ê kuva here. Ji ber ew tune agahî gelek kêm in. Hêviya we çi ye? Yani hêviya yani hêviya min pir e ji ber ku yani herkes dixwaze yani ne têne Kurd. Tirk jî dixwazin ez te re bêjim yani. Mesela Sırrı Suriye Önder na nexweş hebû simgeyek zane bo bo Tirkan û bo Kurdan ez şûm ez şûm ziyaretê wî ez şûm evkê nexweşxaneyê min ziyaret kir gelek heval wan deran yani ji her siyasetê insan hatibûn ew bikirin ewna ziyaret kirin. Hêviya min heye lê aliyê dewletê ew tune gav Yani mesela devlet devlet tamam Kurdên me dibêjin em jî em em dixwazin. Aştî were em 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 hewl bidin. Lê dewlet jî li aliyê mesela ew ê mesela zagon û pêngavên demokratîk divê tiştekî tiştekî bikin. Yani em benda wan in û em ew dikin em temaşe dikin û Lê di vir de wek hunermend hûn jî hemû kedkarên hunerê û çandê hinekî bar hûn li ser xwe jî hîs nakin mamoste. Fehmnek carek din. Wek barekî hûn jî wek piştgiriyekê an bî rojev çêkirin bi konser û bi kampanyayan barekî hinekî li ser milê hunermend û nivîskaran. Na na ew rast belkî vê demê şûnva divê tiştên wisa jî werin çêkirin. Niha em li benda ew kên işte yani ew navberî dewletê Kurdan na dewlet û Kurdan de têkiliyek heye. Lê divê em jî dengê xwe bidim. Me stranek jî çêkir ser aştiyê. Bir barış şarkımız hazır herhalde zaten bizim Cansın hazırda bekliyor. Me çêkir me hîn ev nekir me neweşand. Bawer min van rojan belkî em biweşînin. Me stranek me wisa heye. Xeynî wî em ê çawa bikin? Wala nizam yani belkî hunermendên Tirkan re em festivalan çêkin. Yani ne tenê Kurd. Ji ber ku yani divê em Tirkan jî îkna bikin. Belê. Yani. Yani niha te behs kir em dîsa li vê derê hêviya xwe ku rabe ser xwe û baş bibe derkeve em jî daxwaz û hêviyên xwe yên baş jê re dişînin ji bo Sirri Sureyya Önder. Lê di vir de wekî pirekê ku çawa Sirri Sureyya Önder karê xwe rola xwe dilîze Kardeş Türküler jî heman rola xwe di nav salan de bi cih anî. Li ser wê û enerjî û atmosfera ku Kardeş Türküler ava kir, dîsa li ser îknakirina Kurd û Tirkan bû an peyamek din cuda hebû li gor we? Çarçoveya Kardeş Türküler de. Ya birêm tu jî dizanî Kardeş Türküler komekê yani çawa bêjim Komek rehabilitasyonê yani mesela evên ku mesela stranek me Tirkî belkî hez dike tê konserên me û Kurdî jî gudarî dikin belkî ji Ermeniyan belkî pir hez nake lê li wir er, stranên Ermeniyan jî gudar dike yani rola karişker ew girîng dizane pir girîng divê nate ew Ev çend sale 32 sal em ev karişka 32 sale ber vê ava kiribû ev kom. Divê em jî êdî tiştên nû bistirên. Gotinên nû, tiştên nû. Em van roja em difikir em çawa bikin. Em hewl didin lê dîsa jî E eger ez bi Tirkî bipirsim veya hocam eğer Türkiye'de Yani bütün halkların kendi kültürleri, kimlikleri, sanatlarıyla özgür hissettikleri günlerde, günlere yaklaşırsak ve o günleri gerçekten tadarsak, yaşarsak, Bajar'ın üzerinde ya da kardeş türküler üzerinde eserleri, yaratımları üzerinden ne gibi bir etkisi olur? Ne ne kardeş türküler o zaman nerede olur? Ne görüyorsunuz? Bu umutla, bu beklentiyle aslında. Mr. Uh, Johnson, uh, he said that. Uh, güzel soru, zor soru. Yani e, bizim ülkemizde ve benzer ülkelerde e, baskı tabii ister istemez oto bir kontrole de yol açıyor. Yani ilk önce herhalde o otokontrol kalkar. E, otokontrol illa işte bir e, şey söylemek değil. Sivri bir şey söylemek anlamına gelmeyebilir. Yani çünkü zihninizde bir yeri biraz tuttuğunuzda yaratıcılığınıza da yansıyor. Çünkü müzik söz birlikte giden bir şey. Söze otokontrol uyguladığınızda müziğe de aslında otomatikman uygulamış oluyorsunuz. Ee, ya uçmak isteriz valla. Ne diyelim? ne güzel söz. Sanatsal olarak. Vay bifirre bifirre. Ji bifirre ew jî heye. Ew jî heye em nikarin li vir bistirên ji ber ew sandoyê hinek ew Ewa govendê ye. Ya govendê hinek ew ke elektronik e. Çawa bu ew stran ya? Derdê me bet. Hadi gel çok kısa bir şey yapalım. Ka bifirre çê. Çalabilir misin sen? Eyvah. Derdê me betal nabe. Halê dinyê xirab e. Derdê me betel nabe Halê dinyê xirab e Bîrkin der û dora xwe way De xembariyê berda Way bifire bifire Wer dîlanê bifire Way bifire bifire Wer dîlanê bifire Heta Serê sibehê çi şeveke pîroz çi rojake pîroz çi şeveke pîroz çi rojake pîroz Way bifire bifire Wer dîlanê bifire Way bifire bifire Wer dîlanê bifire Ha ta se rê si be Mamoste em bawerim hêdî hêdî ber bi dawiyê ve tên. 10 15 deqe bernama me ma. Stranek Tirkiye em dikarin Em bêjin me behsa Kardeş Türküler kir. Çima me behsa Kardeş Türküler kir? Ji ber ku koma bajar pirsek heye Kardeş Türküler bajar e an Kardeş Türküler e ji bo guhdarvanan. Vedat Yıldırım demek dirêj di Kardeş Türküler de wekî vokal ev jî ev jî didom. Belê hîn jî berdewam. Hîn jî berdewam. Te tiştek bêjim. Belê. Sê çar sal bervê me konserek da li li Stenbolê konser Kardeşler el ser sahnê min. Piştî konserê hevala go ya go te çima te Kardeşler berda? Ya min got ez li ser sahnê bûm. Ê go ev bajar çî? Min got bajar çî ev projeyek din e. Ya go berdê ya bajar çi ya ez gundim yani em gundin hûn bajarin min got navê me ne bajarî yani navê me bajar em rewşa vê Stenbol rewşa İzmirê bi zimanê müzikê ve ew dikin şirove dikin. Murat dibêje te çima berdayî? Ya min got ez ser sahnê bûm. Lê derbarê te de gelek tevlî heviye şey O şeyi söyledim de sahnede gördü beni kardeşler. Diyor ki şey kardeşler niye bıraktın? Hayda. Tam Karadeniz fıkrasıdır ha. Yani her carê divê tu bisekinî û wateya bajarê bêjî çima jê derket. Di vê meselê de pirî caran wek Vedat Yildirim e an bajar e an Kardeş Türküler e tevlîheviyekî çêdibû. Xeynûyî em mesela Cansun re me me Cansun re albümek jî çêkir. Ez Cansun nav xwe ev kayıtlarî mesela projeyek din e. Em projeyên hez dikin. Em em yani tamam kom lê xeynûyî gelek projeyên me em li ser mesela müzikên filman çêdikin, soundtrackên me henin ser filman em müzikan çêdikin. Wisa wisa. We sê xelat girtibû mamoste. Baştirîn müzîka filman me gelek me gelek ew jî müzik bo filman çêkirin. Belê Mesela dawî filma Bahman Gobadî. Gobadî. Filma wî dawî müzika wî me çêkir û soundtrack wî jî ez bawer me du sê mehan şima derkeve. Soundtracka wî jî heye. Li li vir jî li Tirkiyê jî festîvala da xelatên yanî derbarê muzîka ku we çêkiriye. Yanî hûn komekê pir çalak in her û her di nav hewldanê de diafirînin. Ana ez hatim Mêrdînê bo min hîn baş dizanim. Ji ber ku ew ez ber ber Mêrdînê ez li Bodrumê bûm. Çar sal ez wir jiyam. Li wir Kurdên me yani Kurdên wir Kurdî pir xeber nadin yani zimana min li wir werimî û ez niha li Mêrdînê me ez kêfa min pir pir baş. Werma wî daniye? Werma zimanê te da. Çend sala hûn ê li Mêrdînê bin? Plansazî kî weye? Jina min li wir dixebitî li gor wî. Bijîşke. Gor bijîşke. Em dîsa bêjin tu pir navdar li wir. Jina min jina min li wir pir navdar. Mêrdînê. Pir hez dikin. Ji ber ku li Mêrdînê ew pir nexweşiya hepatîtê ye sarılık. Zehf e gelek zehf e. Jina min gelek hewl did bo ewkê. Em jê re spas dikin ku Vedat Yildirim anî nêzî me. Spas valla. Saetekê dûrê me. Stranek din bistrîn Tirkî. Nermo hûn ê çi bixwînim Tirkî kîjan? Yol Şahit. Yol Şahit. Ev ji albûma me ev kayıtlar e. Ne ne strana bajêr e. Ha we Me Cansuna me nêzik heft heşt sala ber me albûmek derxist ev ke me me li mal ev qeyd kir tomar. Qeydên malê ne. Ha qeydên malê erê. Belê. Kurdî qeydên malê. Kerem ke mamoste. Ol şahit kime ne Varmasam da bana kar Sen şahit kime ne Uzun Irak düşler bana Yol şahit kime ne Varmasam da bana kar Sen şahit kime ne Uzun Irak düşler bana Sözlerin ıslık olsa Dumansız ateş olsa Fikrime sel olsa Sermayem düş olsa Ömür nehirmiş yıkansa Efkarım sen olsa. Bajar dışında ev kayıtları diye ayrı bir çalışmanız hala sürüyor. Sürüyor mu hala bu çalışmanız? Na, em konsera nadin. Belki He, hûn di nav xwe de vî Me- tiştî em nav çêdikin. He. Me bi Tirkî jî pirsî te dîsa Sev Kurdî bersiv da. yek jî me ev şanoyekey nav xwe ben kolay ölmem. Li ser sehnê Cemal Süreya û Ahmet Arif tên cem hev û ew dikin. Müzikal e. Ew hevalên hev nizan. Yani ez û Cansu em li zindî lê dixin û ew key Cemal hey Ahmet Arif hey ser sehnê belkî em werin Amedê jî. Van rojan. Plan Hevalê me ew menajerê me hewl dide ku ew şano were vir. Li gorî belkî em werin. Ben kolay ölmem. Ben kolay ölmem. Ölmem. Ez zû namirim. Hevalek me ji evkê li Londrayê dijî, London. Li wir dijî wî nivîsand. Li Ewropa em gelek derketin ser sahnê çend car em dem 15 car em derketin. Lê Tirkiye em dixwazin wer vir ji ber ku Ehmed Arif li ji vir e. Belê, belê. Hûn li ser dikê lê didin, lîstikvan dilîzin. Lîstik, du lîstikvan hene û ez û Cansu jî em paş de ew dikin. Muzîka wê Em çêdikin. zindî muzîka wê çêdikin. Yani hûn hem şano, sînema, Ne, li malê, li derve, li kuçê destê we sax be. Spas wale. Mamoste em hatin dawiya bernameya xwe. Zor spas. Sonuna geldik bernamenin hocam. Kapanışı bir parçanızla yine yapalım. Var Cansu ki, hocam. ha, sana Belê. gidelim. Tamam, ça. Ez ê xatirê xwe bixwazim ji navberê derkevim. Ha, tu Hûn derê. hûn Ed- û godarvana bi hev re Dad oğur bu Dad buraya. ez diçim. Wala em çi bistirên nizam. Cansun akustik gitarımıza neler okuyabiliriz acaba? Rındeyi okuyalım istersen. Kısa olur, güzel olur, sade olur. Belê ez frekansê me dîsa dubare bikim. Mûş Avstran me ew rındê ew ji Anatoliya Navîn tu zane ez Kurd Ankara me. Belê belê zanim. Ji herêmê me stranek pir xweş e. Ev strana tabii car ewil ew kê bi strand. Tu bi qirka Kom Ahmet, Kom Ahmet. Belê. Tu bi qirka wê derê dixwînî. Qirka Anatoliya Navîn. Na, qirkê me ew kê navçî Beynel Milel. He Beynel Milel. Melez e. Melez. Belê guhdarvanên hêja li Mûşê 96.5, li Rihayê 87.8, li Mêrdînê 95.0 û Amed 95.0 we li me guhdarî kir. Spas mala we ava. Me îro Koma Bajar Wedat Yildirim û Cansun Küçük Türk me kir mêvanê xwe. Me neşkandin hatin mala wan ava be. Îro êvarê saet di heştan de li Çand Amedê konsera Koma Bajar heye. Jê nemînin, em biçin bi hev re dîlana xwe bigirin. Ez ê niha ji navberê derkevim, hûn û Wedat Yildirim û Mamoste Cansûn bi hev re dimînin. Heta hefteyeka din dîsa di bernama Hunernameyê de em ê bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de bi xatirê we. Ware rindê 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 rind rindê go Wesayrana bejna zeravim gorî biguo Ware rindê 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 rind rindê go Wesayrana bejna zeravim gorî bistuo. Ger ez rinda xwe birevînim, ger ez kewa xwe birevînim, kesek tune ji min şîvo evîne bo. Ger ez kewa xwe birevînim, ger ez rinda xwe birevînim, kesek tune ji min şîvo evîne hevo. Ware rindê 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 rind rindê go. Wes heyrana bejna ziravim gorî bigo. Ware rindê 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 rind rinda min. Wes heyrana bejna zirav.